Banga Aştı Civaka Demokratik Ragihan ve bange hemu gevirin li cihê xwe danî ser hev. PKK li ser vê bangê agirbestekî kalî ragihan û di demeke Kurd tê kongreya xwe li dar xist. Biryar da ku têkoşîna çekdarî ya li dijî dewleta Tirk bi dawî bike. Hem bangawaziya Birêz Abdullah Öcalan hem jî evgavê PKK ji bo pirsgirêka Kurd çareseriyekê aştiyane firsendeke dîrokî derxistê holê. Bêguman ev firsend ne tenê ji bo aştiyê li dijî ji bo azadî wekevî adalet û demokrasiyê jî zemîneke xurt pêşkêş dike. Em wek damezrînerên Forumê Aştî û Azadiyê Ewropayê ji bo ku ev firsenda mezin neyê windakirin destên xwe bilind bikin. Sernavê duyemîn bi gotina em çi dixwazin vê peyamê dide. Em dibêjin Birêz Abdullah Öcalan ku bi bangawaziya xwe ispat kir ku dikare çekan pêdeng bike divê ji bo ku diriya aştiyê de gavên xurtir bavêje şertên wî tavilê bên serrastkirin. Divê astengiyên li pêşiya parêvekirinê fikrên wî yên ji bo Tirkiye, Kurdistan, Rûşata Navîn û heta cîhanê bên rakirin. Ji bo vê yekê em dixwazin pirsên xwe jê bikin, raman û pêşniyarên wî yên ji bo avakirina cîhaneke baştir bizanibin. Em dizanin ku ev yek bi têkiliyeke rasterast bi Birêz Abdullah Öcalan bêyî ti astengî pêkane. Em dixwazin Birêz Öcalan bibînin jê bipirsin û bersivên wê bibihîsin. Em dixwazin serdana Birêz Öcalan bikin. Forum di sernava siyemîn de jî ji raya giştî ve vê pirsê dike û tu dikarî çi bikî. Em bank ji herkesî ku dixwazin tecîta li ser Birêz Öcalan rabe dikin ku ji bo pêşxistina aştiyeke mayînde bi roleke çalak bilîzin. Em ji we dixwazin ku bi awayeke fermî an kesane ji Wezareta Dadeya Tirkiye destûrê serdana girtika grava İmraliyê bixwazin. Hûn van daxwazan biriya e-posta û name bikin. Hûn dikarin vê bankê bi medya dijîtal li hemû raya giştî bikin. Hûn dikarin li ser malperameya fermî hemû hûrguliyê kampanya bibînin. Dîwana Hevserokatiya Kongre gel bi peyamekê cejna Qurbanê pîroz kir. Hevserokatî piştî pîrozkirina cejna Qurbanê li Kurdistaniyan û alema İslamê vê peyamê dide. Em hêvîdarin ev cejin wê tevkariyên li têgihîştineke baştir a banga rêberapoya aştî û civaka demokratîk bike. Karên li ser vê pêvajoya dîrokî nabe ku ji siyaseta bi hesab a desthilatdariya hikûmeta AKP're bêhiştin. Divê were zanin hêz û derdorên ku dixwaze aştî û demokrasî û azadiyê dikin xwediyê aslî yê vê pêvajoyê ne. Di daxuyanî de tê diyarkirin ku serdanên cejna Qurbanê ji bo vê yekê firsendeke mezin e û nirxandina xwe wiha didomîne. Di serdanên cejnê de divê rojava bingehîn banga dîrokiya rêberapo be. Divê berê me li pêşvebirina têkoşîna civaka demokratîk be. Di serî de azadiya rêberapo pêşketina demokrasî û aştiyê bi vê ve girêdayî ye. Li ser vê bingehê em cejna Qurbanê carekê din li gelê xwe û alema İslamê ji dil û can pîroz dikin. Em hêvî dikin ku ev cejin bibe wesîleya yekîtî û piştevaniya gelan. Hevserokên giştiyên Dem Partiyê Tülay Hatîmoğulları û Tuncer Bakırhan bi peyamekê cejna Qurbanê pîroz kir. Di peyamê de û hat gotin. Cejin ji bo parvekirina êşan, mezinkirina hêviyê û xurtkirina hevgirtinê pir hêjan e. Pêdiviya me ji her demê bêhtir bi hêza aştîxwaz û vejandina ya cejnan heye. Bi vê bîr û baweriyê em cejna Qurbanê alema İslamê li welatiyên xwe pîroz dikin. Hêvî dikin ku ev cejin ji bo me hemûyan bibe wesîleya aştî, azadî û wekeviyê. Mesede cejna Qurbanê li gelê Sûriyê pîroz kir. Meclisa Sûriye Demokratîk Mesede bi daxuyaniyekê cejna Qurbanê li tevaya gelên Sûriyê pîroz kir. Mesede wiha dibêje cejin di nava xwe de nirxên fedakarî, hevgirtin û nûkirina nirxên mirovaniyê yên samîmî dihewîne. Ji bo xurtkirina rihê hevgirtinê di nava Sûriyeyan de cejin firsendeke. Her wiha bi münasebeta cejnê dikarin yekîtiya xwe xurtir bikin. Mesede balkşanser rola qesedê û hêzên ewlekariya hundirîn di parastina ewlehiya civakê de û got ev hêzên gelin û wê gel û xaka gelê xwe biparêzin. Em hêvî dikin ev cejin bibe firsendek ji bo nûkirina hêviya welatekî têra hemû xelkê bike.
فرماندار گیشی قصد مازوم عبدی جی تکیلداری شانده پیامک دا فرماندار گیشی هیزن سوریه دموکراتیک قصد مازوم عبدی پیام خویا لسر مدیا دیجیتال ده گوت ناسکرنا مافین پیکاتیان بنگه آواکرنا سوریه دموکراتیک و عادلانه یکو تواهی بشتار ببن شانده باکروشات سوریه و شانده کردی ریک هفگرتی آوادیکن دا کو با پنتبونا میا به دیالوگا نتویی وکی و بجیر کا استراتژیک بر سبروجه که کو عدالت و وکوی پیک تینه تمثیل دیکن لطارتوسه خودی نویسگه ها هاویردکرن و هناردکرن هات رواندن ناوین دا چاودیریا مافه مرووانا سوریه سوهره دا خویانی دا کو کومکه چکدار ولاتی 40 سالی لباجار ترتوسه سوریه رواندیه کسی هاتی رواندن خودی نویسگه ها هاویردکرن و هناردکرن یا لنیزی بندارا ترتوسه او بنتوین یک بوی رژی دخبته پشتی 24 ساعتان مالباتا یو بانگل نزگین جالیه تیبت رکر ده بانگه ده خوستن کو لی پرسینه که یکسر وکن او عقوبتاوی اشکره بکن هر وا کسین دستر وان درواندن دهنه حساب بکن او میناوان بویران گفان اولهی سیویلان دخون دوباره نبن سهره دوجی دیار کربو کو جگیر امام مزگفتا علی بن ابی طالب التاخ جامعه ترتوسه شیخ سالی سوید پشتی 10 روزان جرواندن آوی هات بردان جپن جوجان و تفگرا اسرائیل لقونه ترا و درای زده بویه آژانسین جهانی راگهاندن کو گل نرازبون آخوی نشان ده لدسلاتاریا شامه پیدنگه همان چاوکانیان دست شانکر کو دیه که حزیران دل باکور قونه ترا اسرائیل بنده که کنترول یا دمکی دانیه دو هیزن لشکری جی قنته یا کنترول یا السقری یا بری هینا کنترول خود دومینه چاوکانین هرمی جراگان کو دو حزیران دجی هیزک اسرائیل بشه جنوخته الجزیره یا لگوند روجاوه دیرا کنترول کرنه بالا فرین کشفیجی شو روش هرمه کنترل دکن لباجارو که مشرفیجی سه وسایت لشکرین اسرائیل در باسنا و باجر بونو کنترل کرن لچار حزیران دجی دوریه که اسرائیلی جی 5 لشکران پک دهات بسر تاقه که باجارو که جباتا الخشب ده گرد گلک مال تفتیش کرنه ده همان روژه ده جی هزکدن به 7 وسایت لشکری در باسی گونده مجدولیا یک قنطه را بونه لهمبری همو بویران دسلاتاریا شامه پیدنگه لسریا ترینیا روسیه تقینه که مزنچه بوده سلاتن روسیه دا خویاند کو پشتی چند روزان جه ایریشالی دیجی تورا خطا ترینه یا لولایت ایرو تقینه که لسریا ترین پیکاتیه لگور اجانس روچینا آلمانیه کمیته لیپرسینه یا روسیه دیار کریه کو و درباره و کریارا تروریسته لیپرسینه که وکن پشتی تقینه گلک ترین لبشا باشور آریا ترینه هاتن سکراندن رایدارن روسیه تکیلدار مجاری دا خویانه کورتان او گوتن دجمن جبو ترسی بخناوا نشته جیهان ربازان بکارتینه جبر کن نکاره انجام مزن دقادا شرده بدست بخه دیرشن روسیه 5 کس هاتن کشتن هیزن روسیه 2 بشه بالافریکه به مرو باجار پیرولکی یه باکور اوکراینی بمباران کر رایداران دست شانکر کو ده انجام بمباران ده بکیمانی 5 کس هاتن کشتن هر وا دیرش ده 6 کس جی بریندار بونه او زرال لاواهیان بویه بالیوز خانه امریکا یا کیوی جبر ایریشن هوایی ین محتمل این روسیه هشیاری دا ولاتین خواه او جوان خواه بالدار بن لیدر کورویا باکور کیم یونگ جی ده هفدیتنا خویا لیگه سکرتر کنسه اولهیه یا روسیه سرگن سوگونده بشکریا خویا به شرط و مرج دا موسکووایه هر وها راگهاند که ولاتی وی دلگوری پیمانا دوالی یا بروسیه ره تفبگره بله گودن جمعنو چین سرسی به پیشکش کرن انا خاطر ویدن باش